Cemaetî şêrîn, cemaetê delal, ser serî me, ser çavê me, nû bi xêr hatin. Bismillah, maşallah, vê mehela me Cindrêsê vekirî. Şaraya Linqûzê taban li hember tikê bibê li hember Doktor Ferîd Xurşîd yo jî li hember Eragîl Abû Îsmaîl. Taban esar pir rind in û pir xweş e. Cem giya çoyê bi du sed daye, cem min bi du sed ye. Hîn tişt pir in. Esarê min taban pir rind in. Min dixwazin em urûda ser çi çêkin mesela ser şêkir çêkin yo ser rizê, zeterê, ser êrd, ser zêtê wî ser çi dixwazin ji me re telîq dozmîş kin bibê em ser filan tiştî dixwazin. Tiştê em vîdeoyî tê ji we re daxin. Cemaet lo vê sefhê me giştî pênsidî lo qenê çîşkî mutebea kin pêçê xwe lêxin bilo bi hezûrî bê lo xêra we bê. Tamam çîşkî vê sefhê ji me re bilind bikin bilind. Em însankî fuqare ne. Kes me mutebea nake yanê. Lo bi şeref gihin ona qêz mêz bana îşî boş boş ew bikir ana tavilê we giyakî mutebea kir. Me mutebea kin. Silav û rêz ji we re.